Niha wekî daxuyaniyeke lezgîn di van kêliyan de hate belavkirin ku dibe gelek kesan dîtibe. Ew komên çekdar, çete yên li derdora Bendava Tişrînê dem bi dem êrîşan pêk tînin. Ev kom kî ne? Yek jê koma Sultan Silêman Şah ango El Emşat e û him jî El Hemzat. Îro roj vana bi fermî di bin banê Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz de ne. Lê ferman û biryarên xwe ji dewleta Tirk werdigirin û ji ber vê çendê dem bi dem êrîşan pêk tînin. Îro jî Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku him sibehê him jî piştî nîvro van komên çekdar bi dronan êrîşî hêzên wan kirine. Lê belê Qesedê jî bi tundî bersiv daye van êrîşan û di nava wan komên çete de birîndar jî hene. Qesedê got di berdewamiya siyaseta têkbirina ewlehî û aramiyê de komên Sultan Murad, Sultan Silêman Şah Angol Emşat û El Hemzat ên girêdayî Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Şamê îro saetên sibehê û piştî nîvro êrîşî bendava Tişrînê kirin. Çekdaran bi du balafirên bê mirov girê Siryetêl yê li nêzî bendava Tişrînê kir armanc. Qesedê ragihand ku li ser dûbarebûna êrîşan hêzên wan bersiveke rewa û rasterast daye komên êrîşkar. Di bersivê de wesayeteke leşkerî û xaleke leşkerî ya çekdaran bûn armanc, her wekî di nava komên çekdar de birîndar çêbûne.